Min çend car ji te re gotin li ser paldaka min rûnenî ha? Nexêr efendî karekî min ê piçûk hebû ku ez wê karê hel bikim. Karê xwe yê biçûk, nigê xwe davêjî ser mesê û karê xwe yê biçûk dikî. Wer rûnî, rûnî wê derê çi? Ew çi ne? Gelek ewrak hene li benda we ne ku hûn îmze bikin kerek. Deyn, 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 deyne verê. Aha min destê xwe da ser lodê. Erê wela. Aha. Êdî tofan û bahoz jî rabe xema min nîne. Wela hûn mêr in. Ha îmza ha îmza. Hema hema me her tişt qedexe kiriye. Eh, çalakî qedexe, daxuyanî qedexe, meş qedexe, konser qedexe, partî qedexe. Wey, wero law ez îmzayê qedexe bikim em ê ji kokêsê jî safî bibin. Ey wellahî fikrekî muezzem e ji Ez derhal nivîsê dinivîsim ez berê. Ah vana dibe. Ji îro û şûn ve hemû îmze qedexe ne. Birêz Walî. Birêz Walî çend çi ji bo genelge bikeve faaliyetê vê hûn îmze bikin. Ê kuro law ez îmza îmza qedexe me ez ê çawa îmza bikim? He? Na na ev yek li hesabê min nake. Gelek kes li derve benda we ne destûrê dixwazin ez berî. Destûra çi? Min çend cara got destûr mestûr tune ye. Gazî wan ke kes binêrim derdê wan. Ser çavê me ez berî. Ser serê me ez berî. Zêde nêzî walî nebe. Zêde nêzî walî nebe. Ji kerema xwe re bilez. Birêz Walî sê roj şûnda lîstika me şanoyê heye. Ji bo eywanê me dilekçe dabû gelo encam çi ye? Gelo hûn jî şanoger in? Belê. Ya hurmeta me heye şanogera re hûn bi xêr hatine, bi xêr hatine. Ser çava re hatine. Demek şanoya we heye he? Erê. Ê pir baş, pir baş. Ah, ah vay hema min destûr da. Ez şanoger im. Pir hez dikim, pir hez. Kerem kir, kerem kir. Heke wexta me hat çê vê ez ê ji werim lîstika we. Eh, çima direvê heyra me ew fêm neke. Ez derî pirî şabû ji şabûna direve. Birêz Wiyalî, niha maruzatekî me heye. Em dixwazin bînin ziman. Kerem kir. Yanî em ji bo ku çalakiyekê pêk bînin, em ew ka Taksîmê dixwazin, meydana Taksîmê dixwazin. Yanî niha wek hûn ji baş dizanin di medyaya civakî de gelek kes û ew muhalîfên li dijî vê hikûmeta me tiştê nebaş dibêjin. Dibêjin qey vî welatî de wisa aboriya krîz û qeyran heye, xela heye. Em jî berî va berovajî vê dixwazin nîşan bidin ku li vî welatî krîza aborî maborî tune ye. Ê heyran hûn çima wisa nabêjin serî de hûn bi xêr hatin. Ser çavan re hatine hûn xêr hatin xêr hatin. Em li ser navê di vî welatî de krîz tune hatine. He he erê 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 me fêm kir fêm kir. Li ser navê komeleya krîz abûra krîza aborî tune hatine. Erê me fêm kir ew hî tu dibê qey ez ez mîna wan gêj. Te got na ez dîsa bê. Ana hûn meydana Taksîmê dixwazin. Eynî wisa. Ji bo çalakiyê. Eynî wisa. Tamam. Hûn dixwazin konserekî bidin. Eynî wisa. Konser kî dide? Taceddin Güllü. Ta ha hûn ê xwarinê bidin. E pir baş xwarina we çi ye? Em dixwazin nan û diner. Nan û diner. E pir baş pir baş heyran. Û ser dijî birêz we alîm. E ku qedayîf jî hebeyê baş be. Qedayîf. Qedayîf hêsan e heyran. Şşş kuro li qayimê Diyarbekir bigere bêje tonek bes e ji we re. Bi fistiq dixwazin yan bi gûz? Qeymeqlî be. Na na bila fistiqlî be. Ama demê xwe jî dizanin ha. Bêje bila du tona birê. Tamam ez Ji bo çarekan. Ez ez derhal tenê were. Aman pir baş. Aha. Ê birêz we alîm pirsgirêkek me nî piçûk heye. Na na ew mezin ew. Na na ew na. Nîvê wê piçûcik. Çi ye? Ê pere. Ê pere aydê me heyra ji xwe he. Hûn bikin em ê pere bidine we. Ê na birêz Wiyalî hûn jî baş dizanin ku wele rewş ne baş e. Krîza aborî heye û pere jî tune ye. Hûn dizanin mazot bûye çi? Em dizanin dizanin. Hûn ê muhtemelen taşima bikin. Eynî wisa ye birêz Wiyalî. Bajarê din mirova bînin. Heyra di wê hêlê de em pispor in pispor. Ay çima Ay ay ay. Ay kursiyê bikin ay ay çû. Ay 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 ay. Ay. Birêz Walî ev çar rojê me tişkî nexwarî ji birçîbûna ket. Na derew! Ya kî dibe birçîbûn? Ya kî dibe krîze ye? Kî dibe zîllet e? Kî dibe kifrê de ye? Ne birç Hûn welatperweriyê dibînin ha? Zilam ji birçîna jî dimrê divê ne birçî be. Bizî ji we re. Bizî bijî aha şekirekî di şekira bavêje devê xwe hetanî xwe tu digînî xwarinê aha ez bidim devê te. Ew ne hûn hîn bûne hema gere bidin devê we ewela. Em her tim bo hikûmeta xwe ne Û rûmeta me ber lingê we ye, we fedayê vî welatî ne. Em zanin zanin, bi piyê me de ye. Kerem ke kerem ke, bijî ji we re. Birêz Walî em dixwazin welatê xwe derxinin firehiyê. Ê derxin kê we girtiye? Belê birêz Walî ew kes in ku di wê welatê de her tim gilî û gazinan dike, dibêje di wê welatê de şer heye, aramî tune ye, krîz heye. Em dixwazin ji wan xilas bibin. Xwedê bela wan bide qey ez naxwazim ji wan xilas bim. Ka kerem hûn ê çawa xilas bin? Belê, ez serî de dixwazim mamosta xwe bidim naskirin. Belê, pispora metafizîkê Nişmiye Poşman. Belê, ew wisa îddia dike ku ew kesên ku muhalefetiyê dike cin ketiye nav wan. Cin! Erê wela ku cin di nava wan de nebe çima tiştekî wisa bikin? Ê em ê çima bikin? Belê, dibêje ku eger hûn destûrê bidin, em ê li qada Taksîmê ayînekê pêk bînin û di vê ayînê de yek carê de em ê milyonek însan kom bikin û tirê carekê de milyonek cin derxin. Ê wê gavê milyonek însan tê gel me, ê wê demê em ê şarêdariya Stenbolê jî bistînin. Erê ez berî. Ê kerem ku hûn ji me çi dixwazin? Çi bû? Mamoste? Mamoste me dibêje, li wê odê cinek heye. Cin? Enerjiya cinekê. Yê ku emrê Xwedê bi cî tîne. Yê ku sînora diyar dike. Bismillah, bismillah, bismillah. Yuhanna mi yewze'uma Allahu mina. Tobe, tobe. Ya huma tu hatî Derdorê, bi gotinê, bi kelamê, bi rehmê Xwedê û tije bike, tije bike, tije bike. Aliyê rastê, aliyê çepê, aliyê jor de, aliyê jêr de, aliyê paş de. Tije bike, tije bike, tije bike. Xwişkê tu baş î? Bi 1400 humayê û bi bayê tije bike û derketina xwe pêk bîne. Li hember Kulyasê, li hember Zuzulayê, li hember Domonê, li hember Avarîtê pêwîra xwe bi cî bîne. Yê ku dibêje ax û yê ku serê xwe daniye ser masê û serê xwe xwar kiriye. Yê ku zikê xwe daniye ser destê xwe û destê xwe daniye ser zikê xwe. Pêwîra xwe bi cî bîne û ji wan re bibe eyne û wan ber bi xwe ve bikişîne. Ey xwar. Çû. Mamoste sodayekî bînim. Te çi xwar? Noşîcan be. Birêz Walî, Birêz Walî cin min de derneket, cin we de derket. Demekî îxanetkar hûn in. Hejmet, kî wê cinî anî vê derê? Kî? Biriya te hatiye. Min? Herê. Dîsa ez. Qada Taksîmê qurbana we bê, em li çi digerin? Ê wekî din daxwaza ku hejmet. Çi got? Got bi xatirê we. Ha, ev qas. Kerem kin û çi dixwazin? Ez û hevalê xwe li ser navê hevdu siwarbûnê tên. Ser navê hevdu siwarbûnê? Li ser navê komeleya hevdu siwarbûnê. He. Çawa yanî hûn li komeleyê çi dikin? Em hevdu siwar dibin ez benê. Hûn çi dixwazin? Derdê we çi ye? Em dixwazin li qada Cumhuriyetê li dijî dijkuştera çalakiyekî herî mezin çêkin ez benê. Ha, li dijî dijkuştera. Ê baş e hûn dixwazin xwe bigihînin kê derê? Yanî He? Armanca we çi ye armanca we? Wê rojê çi derket? Birêz, wê rojê min erdê sondaj kir petrol derket. Petrol? Ê pir baş we xeber da dewletê? Na, nîv saet çûnde dilopek jî nehat. Na. Erê, ev hevalê min Nûrî gelekî biaqil e. Got teqez ev karê dij kuşle ye. Me got em herin qada Cumhuriyetê, gel bînin wê derê, em hewdu siwar bin, siwar bin, siwar bin, siwar bin ê herî jor. Li hemberê dijkujler destê xwe rake bêje bisekinin! Hûn nikarin yekitiya me xera bikin. Hûn dibînin em li pişta hev dûr e. Em wekî neynu ku goşt giran girêdayê hev in. Saeta we xweş, saeta we xweş li hemberî hêzê dervayê he. Aha, awa dest û lêde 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 lêde. Ah, kerem kir ji we re. Alo, erê, çawa? Kengê? Çima? Nalo? Wey Xwedêyo! Ez benî ew. We destûr dabû şanogeranê. Erê. Divê ew şanoya Kurdî bûye ez benî. Çawa şanoya Kurdî ye? He? Tu min dixapînî he? Min çima we xapand? We îmze kir ez benî we îmze kir min jî mor kir. Rola şanoya Kurd heye he? Zimanê wan têra şanoyê dike. Nizam demek têrê dike ez benî. Law em çi bikin şeref? Em destûrê bidin wan çû ji me. Ka em çi bikin? Li kê de ji te digerin? Ewlehiyê digerin ez benî. Ewlehiyê ji wan re pêş e, emniyetê re pêş e. Bize dengê we çawa re? Niha baş guhê xwe bide min. Ji wan re nivîsekî binivîsînin pê hûn we ewlehiya vî welatî dixin xeterê ji bo yekê em destûrê nadin we. Ji wan re wî rengî binivîsîn û wan bişînin ba min. We dengê birêz Walî bihîst? Temam. Em ê niha sekretera belgeya jî ji we re bişînin. Temam. Ez nikarim serê xwe têkim belayê vê saetê şûda. Xêr hatî, xêr hatî. Waliyê wî alî. He, kîjan alî? Aliyê me diyar e, yê we ne diyar e. Ê me jî diyar e, ê me jî diyar e. We lîstikê me qedexe kiriye? Lîstika we me qedexe kiriye rast e. Ji ber çi? Ji ber çi? Ji ber yeka we ku min destûr da we cinek di nav min de bû. A katib jî şahid e. He, wele min dît, min çavê xwe dît cin jê derket. Erê, a wî cinî destûr da we. Piştî ku ji nava min derket hişê min hat serê ku min xeletiyek kiriye. Ji kerema xwe re derkem derve. Sedem çi ye? Ez dixwazim wê Ji ber ku ew roj eywan tijî ye. Ew roj eywan wala ye, ê duduyan jî em karin sibê jî bilîzin. Sibê? Erê. Teknîka eywanê xerab bûye. Madem teknîk xerab e, hûn çawa dikarin eywanê bidin grûbekî din? Ji ber ku teknîka wan baş e. Ê me jî baş e, ê me jî heye em jî karin bînin. Hela hela! Belê. Va kurdî hanê teknîka xwe jî pêş xistine. Derkev, derkev gere em vekirî vekirî ji we re bê em destûr nadin. Vekirî bêje em naxwazin hûn bilîzin. Em nabêjin em bi rêyekê din dibêjin. Hûn jî fêm bikin. Salon salona me em nadin. Derkeve. Salon salona me em nadin. Derkeve derve. Nadin. Waliyê wê alê. Ha. Lîstik tenê li ser sehnê nayê lîstin. Em ê qada bilîzin, em ê li kolana bilîzin. Ya bes e êdî ji destê we. Ya bi şeref bes e. Ya em ji destê van kurda ku de herin êdî bes e ya. Ez ê dem ji walîtiyê berdim.